رسالتي إلى النساء والشباب. Nameya min ji bo jin û ciwanan û ji bo hemû kesên ku niha li kampan asê mane û di rewşeke aloz li Sûriyeyê dijîn ew e ku bêhêvî nebin û bi xwe bawer bin û piştrast bin ku ronahiyek di dawiya tunela tarî de heye û piştrast bin ku sibe bêguman wê ji îro xweştir be. بكرة حيكون حتما أفضل من. Roj baş guhdar û bînerên Radyoya Rêbaz li her cihekî bin demê we keyf û xweşî be. Radyo Rêbaz 102.3.